Hevalên hêja merhaba ji we re. Ev dema we xweş û geş be. Ana ez dixwazim hinekî li ser têgeha arêtê rawestim û heta ji destê min were ji bo we şîrove bikim. Wekî zanîna we ye ku çavkaniya vê têgehê felsefeya antîk Yunanî ye û di vê felsefeyê de meriz dibîne ku bi awayekî xweş gelekî hatiye bikaranîn. Lêbelê li gor demê çend wateyên cihêreng wergirtiye û aniha jî ez dixwazim bahsa wan wateyên cihêreng bikim. Arêtê di felsefeya Yunanî a kemnare de fazilet û kamûlbûna kar, xebat, rewş yan jî tiştekî ye. Ev têgih di destpêkê de ji bo kamûlbûna di her warî de ku ji destnîşankirinekê ehlaqî bêparin hatiye gotin. Di zimanê Yunanî de ji bo kes yan tiştê ku ehlê karê xwe ne, bikêrî karê xwe tên, erka xwe bicih tînin, pisporê karê xwe ne û zanayê karê xwe ne re mirovên arêtesî hatiye gotin. Ango ji kar yan tiştekî tekûz û yan jî ji mirovên dilpak ango xwedan fazilet re hatiye gotin. Mesela arêteya kêrî ew e ku baş bibire. Lewra ji bo vê yekê hatiye çêkirin. Di felsefeya Yunanî de arête li gor karjeniya mirovî a ku wezîfeya wan e hatiye danasîn. Lewma jî lazim e bersivên çend pirsên li jêrê werin dayîn. Gelo bizav xebat tevger yan jî karê ku li gor cewhera mirovî ye çi ye? Hebûna mirovî divê çi fonksiyonên ku heyînên din nikarin wan pêk bînin, pêk bîne. Bizava li gor cewhera mirovî ne liv, zayîn yan jî pêhesîn e. Lewra heywanên din jî wan yeka pêk tînin. Arêteya mirovî bi aqil re tekildar e ku bi tenê li cem mirovan peyda dibe. Aqil û bikaranîna aqil bi tenê li cem mirovan heye û ev wesf wan ji zindiyên din cuda dike. Nixwe heke wiha be arêteya mirovî bi awayekî berfireh û çalak bikaranîna aqil e. Dilpakiya mirovî jî meriv dikare bibêje ku zanyarî ye.